Misteqbelê Şerqî Firat. Ji bo çi ev nav Şerqî Firat kanî meselen kî museyter li ser kî museyter e ya te re wek dibêjin ino fi'len Emêrka îşraf dike ser Emêrka îdare dike wala Emêrka ev e wê Emêrka însîhab bibe wê bibîne. Ehemiyet çi ye? Her yek nerînê xwe dide. Mesela ê rewşenbîr nerînê xwe dide însanê siyasî, ê siyasî nerînê xwe dibêje, ew ê derdikevin ser qenalê televîzyona nerînê xwe dibêjin, em dibêjin hêvîk heye ino ev dawiya ev ezmahanê bi dawî bê yanî îro roj wet'ê Sûrî, wet'ê Qamişlo ezma iqtisadî heye, alem birçî ne, bê av in, bê yanî bê gaz in gelekî yanî em dixwazin ev wet'ê hanê tewaw bibe. Yanî wextê em Sûrî dinerin divê mero dinerîna lê bine. Wek yekî keseke Kurdî ez dinerim dinerîna. Nerîna ke dewlê îro ke dewlê gelek dewlet ketine Sûrî di yanî wet'ê wêna zehmet e. Quwetê duwelî gel Rûs hene, Tirk hene, Emîrkî hene û wet'ê Kurdî bi xwe jî ez dibêjim gelekî êşiyaye. Yanî însanê tehcîr çêbûye, alem ji welatê xwe derketine, Şerqî Firat û Xerbî Firat yanî ji hevdu cuda bûye. Hetanî Qamişlo, Malikî, Hesekê ez dibêjim evaya teqrîb ez karim bibêjim yanî meşrû'ê qewmî li Sûrî îro roj gelekî xeter e.